Temaşevanên hêja îro em bi tîmên kehrebê yên navenda bajarê Dirbêsiyê re derketine ku em niha li ser xeta kehrebê ya ku diçe stasyona Elokê bi taybet em li gundê Mişêrfê ne, yek ji gundên ku ji ber êrîşan tev de hatiye wêrankirin di encamê de ev burcê kehrebê jî êdî ji ber derbeyên giran tev de wêran bûye. Niha tîmên kehrebê hewl didin ev bêtirî 15 roj in ji navenda stasyona kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê hewl didin xetê serrast bikin heta bigihêjin stasyona Elok. Hûn dizanin ku ev demeke ji ber êrîşên hatine rawestandin êdî kar û xizmet li ser stasyona Elokê tê kirin. Li alîkî ji navenda stasyona kehrebê ya bajarê Dirbêsiyê niha tîmên kehrebê hewl didin xetê serrast bikin heta stasyona Elokê. Niha li vir hema bêjin gihaştiye ber dawî. Li gorî rêveberiya vê tîmê ji me re ragihandiye ku ew di nava hewldanan de ne heger tu pirsgirêk bi wan re dernekeve heta du rojan xeta kehrebê ji stasyona Dirbêsiyê heta stasyona Elokê ew ê ew ê bi dawî bibe. Li kêleka din jî di nava stasyona Elokê de daîreya avê ev çend roj in serdana wê deverê dike. Li gorî ku hatiye diyarkirin ew stasyon ji ber wêrankirinê duzî û talanî lê hatiye kirin niha kar jê tê kirin da ku ew stasyon careke din têkev xizmetê. Ji xwe hûn dizanin şeş sal in derbas bûye bê navber av li ser bajarê Hesekê qut bûye. Ev hemû hewldanên tê kirin ku îsal havîna bê ji bo bajarê Hesekê, Hesekê careke din ava Elokê bivîne. Li gorî tê texmînkirin ji vir heta heyvekê heger pirsgirêk dernekeve ew ê him ji aliyê kehrebê him jî ji aliyê avê stasyona Elokê têkeve xizmetê.